Sebeb çi ye? Weşaneke ku bi kurdî behsa qediya kurdî bike nagihê 10,000 ti carî jî. Ji wê niha ya Selaheddîn ev tiştekî dî ye. Bes weşana ku bi erebî deng dike û behsa qediya kurdî bike ha ku ne behsa qediya kurdî jî neke yan bi xerabî û yan bi başî nagihê 10,000 ti carî. Nagihê 10,000. We ev muadele fêm kiriye ya eqlî sebebê wê nakê çi ye? Ez tekîd im kesek ji we fêm nekiriye jî. Û fêm jî nakê çima. Bes weşana erebî ku bavê jê kurda meyzêna. Dirê hene, dirê hene ku yek weşana wî gelekî bilind bibê. Dirê tenê hene. Yek jê ya ti piştevaniya qediya kurdî bigire yan ti dev bavêje qediya kurdî. Her du weşan bilind dibin. Fe ereb fêm kirine vê tişta hena. Çi dike? Ya wê xwe kê hevalê doza kurdî û pê re mênê û weşana wî nekê wê daîmen bilind bê û yan wê çê xebera kê kurda û qediya kurdî û xebera kê qesedê û weşana wî nekê jî bilind dibê. Û her du jî kurd bilind dikin. Wala evna taban li gorî dîrasa v du sal ez mutabeê hemûkî dikim. Ti rê pêşiya te hene tu bibê meşhûr di nav ereba de ha. Yak jê ya tê dev avêje kurda û ya te piştevaniya kurda girî. Karkerên me bi rê ketin li deşt û baniyan. Karkerên me bi rê ketin li deşt û baniyan. Dane ber xwe û dimeşin ketin metre kolan. Dane ber xwe û dimeşin ketin metre kolan. Lê dixe benda karkeran, lê dixe li niştiman. Lê dixe benda karkeran, lê dixe li Kurdistan. Dane ber xwe dimeşin li Cizîra Botan. Dane ber xwe dimeşin li Amed û Xerzan. Mezê zê tiştekî ji we re bêjim, eleqê min ji îdarê nîne yê min ha, te fêm kir ji min ez ne tabiî ehzaba me û ne tabiî kesekî me. Ez ez siqetan bi ereba nayî. Heqîqeten û şe'nekî şexsî ye ev niha. Şe'nekî şexsî ye. Êm sîqeta me bi ereba ebeden nayî. Û xisûsen ev ê dijminê me. Ev ê dijminê me sîqeta min ji binî bi wana kê nayê. Dijmin e yanî û dijminatiya te dikê. Bes ê hevalê me, ê niha xwe dikê hevalê me û ewna di cara sîqetan pê nayî. Di cara sîqetan pê nayî. Le'enno ê ku sîqeta te pê nayê bil esas carekê pê nayê, tu zanî ku dijmin e. Te hesabê xwe kiriye di wecihê te de ye. Bes ê ku bi te re bê divê êm sîqeta min di cara pê nayê ji ber ku ku yî derbê li te xist wê di cara derbê li te xîne careke tenî. We fêm kir? Ê min kes şexsî xwe dibêjim ha. Fe ji ber wilo ne cem yekî ji wana kê ne hevalê me û ne dijî me ez derdikevim. Û ne ez bi wan re dim û distênim û û û ne qencê wa û ne xerabê wan e. Û weke min ji we re got, qencê wa ê bi me re ez di cara sîqetan pê nayî. Di cara. Û ê ku esasen ew dijî me ji xwe ew carekê sîqetan pê nayî. Vêna fêm bikin ev mefhûmekî Siyasiyê xwe şik fêm bikin. Ê bi te re divê du cara heya te jê hebî û ê ji dijî te careke tenê hey jê heba. Dane ber xwe û derdixin neyar ji xaka me. Dane ber xwe û derdixin neyar ji xaka me. Lê dixe benda karkeran, lê dixe li niştiman. Lê dixe benda karkeran, lê dixe li Kurdistan. Dane ber xwe dimeşin li Cizîra Botan. Xwendewanê çekdar, zivistan kirine bihar. Xwendewanê çekdar, gav bi gav pêş ve ketin, serkeftin bû diyar. Gav bi gav pêş ve ketin, serkeftin bû diyar. Lê dixin benda karkeran, lê dixin niştiman. Lê dixe benda karkeran, lê dixe Kurdistan. Dane ber xwe dimeşin li Cizîra Botan. Dane ber xwe dimeşin li Amed û Xerzan. Lê dixe benda karkeran, lê dixe niştiman. Lê dixe benda karkeran, lê dixe Kurdistan. Dane ber xwe dimeşin li Cizîra Botan. Dane ber xwe dimeşin li Amed û Xerzan. Başe xwişk û birayanî berêz hûn careke Tirkî hemû ser serya ser çava hatin. Ez ê gerim ji bo ku ti talîq newin û kes serê kesî neyêşênê. Careke Tirkî êvar baş hemû temaşevanên hêja re. Ez ê piçikekî dirêj kim û ez ê tiştine ên me bîra we beriya niha me behs kiriye bes ji bo ku ez bikevime mijara xwe de dûv re û hûn xweşik fêm bikin. Weke min gotî we daîmen dawiya axiftinê weke dibêjin sîska wê ye. Ji bo hûn zanibin ino talî tê fêm kê meqseda min ji vê hemû gotina çi ye. Taban berî fetreke çûyî ewil yek derket û dibêjim şehadeta we hemûka jî behsa berdana Serok Abdullah Ocalan kir û min got wext hat û zirûfê duwelî jî hatin nêzîk ino lazim e çarek werê kirin ji vê mewdûê here. Piştî wênekî heftiyek neçû me dûrî li Tirkî teqî û Baxçelî behs kir û sahafa Tirkî behs kir û hemû guftûgo û keze piştî çar sala ku tecrîd ku Serok Abdullah Ocalan çêbû û cih de me dî rê vebûn û guftûgo çêbûn û ewel malbata wî nakê çû cemê û dûvra wefdekî ji Dem Partî jî çû cemê û mesele hate vekirin gelekî. Di vê derê de min dît yanî gelek meseleyê şerê bi taybet jî çêbûn û Tirka gelek teşwîş avête ser meselê û xwe dane xuyakirin no miletê Kurd teqrîben xelas yanî serok xayîn derket û PKK jî wê sîlahê xwe deynê û Kurd nagihne ti heqa. Li gorî wilo muxeylek ji Kurdan re çêkirin, li bin guhê hevdu xistin hemû mesela û gelekî jî wilo dixwestin ino çi miletê Kurd dûrî hêzê xwe ya eskerî bikin û serokatiyê jî bikin û lêstikeke gelek gelek pîs bû ku dikir di fetra çûyî de. Diban her cara ku ev tiştê helakê jî çêdibûn me jî derdiket me ji milet re şîrove dikir. Me digot milet heyş xwe hebin Ev tişte plan heye û ev plana dî Tirkiyê heye. Fe hej vê meselê ku dijminê me bi me dikê û çend berlemanî jî hebûn bi rastî jî ew berlemanî bi xwe ê min ke şexsî reya min a şexsî ye. Me ew ne safî didîtin. Çima? Ji ber ku tecribê ku ji vê dewleta dagirker ya min serê xwendî bi salê çûyî tecribe ne gelek mezin in bi rastî jî. Bi şerê bi taybet me dîtiye ino çi karekî pîs dike di dinyayê de ku weke wî pîs nîne ebeden jî. Ku ê ku hepsçî jî derdiketin ku çi bi serê hepsçiya dikirin, digiha merhelê namûsê, digiha merhelê pîsîtiyê, digiha merhelê gelek gelek xerab ku îrada te di hundirê te de bişkênin û te bikine mît ji xwe re. Û ev na tecribe gelek çûn û me dît yanî gelek ji wan kî piştî ku ji hepsa jî derketin ketine warê xiyanetê de û nav ne gelek gelek mezin jî derdiketin. Yanî mîsal ez ê yekî dima weke meselen Ehmed Çener. Ehmed Çener ket hepsê de û di hepsê de demeke dirêj jî ma û mîtê Tirka heta bi aîla wî şixulî. Dayika wî nakê çû pêşiya hepsê û temsîliyeke gelek mezin kir. Gaz bi xwe de kir û got ez ê xwe şewitînim ku hepsçî dernekevin. Teban di vê derê de mîdyayê tirka hemû serê şixulîn. Dayika Ahmet Şener xwe şewitand. Bû yeke in welatparêz di Kurdistanê hemûyî de, di wî wextî de ha. Fetrek çû Ehmed Çener ji hepsê derxistin. Bes wî derxistin çi? Betelekî qewmî. Wî derxistin weke yekî qehreman. Û Ehmed Çener carekî Tirkiyê giha hevalê xwe û çû çiya û di wê hadisa dayika wî de pêşiya miletê Kurd pê çi bû? Şerê bi taybet pê bû. Ên welatparêz weke wê dayika kak meselen dayika ku Kurda nîna ji min nîş. Çima? Ji ber ku gaz bi xwe de kir pêşiya hepsê û xwe şewitand. Dixwest xwe bişewitînê pê ve gihan elmuhim cemaetê Tirka û wana û ala esas tefandin û keza û wêne piçikek deq neşewitî keza derket pê elmuhim derketa pê derxistin eno Ehmed Çener û însanekî in welatparêz e û dayika wî û malbata wî malbateke weke we welatparêz di nav Kurda de nehatine xulqandin. Baş e. Ehmed Çener keta û ev ne bes nemûne ye ha ji bo hûn zanibin. Efû. Ji bo hûn zanibin bes nemûne ye. Û ez nemûne ji xeyrî wî pê ve nabim. Ji bo mewdû gelekî ferah û dirêj nebe. Ka hevalê xwe piştî ku mîrê mîtiyê Tirkan re tifiqî bû û çû serê çiyê û keza û însanekî gelekî zane bû. Hatibû perwerdekirin ji mîtê Tirka bi şeklekî weke serokekî û gelekî jê hatîbû ha. Li derecekê ino siyaseta wînakê digiha mistewa siyaseta serokekî. Fe wexta kete nav partiyê de û kete bi taybet nav PKK wana de gelek xelk bi xwe ve girêda. Gelek alem bi xwe ve jî girêda û milet jî her wiha pê ve hate girêdan. Çima? Ji ber ku Ehmed Çener di hepsê de ye, berxwedaniyê dike û dayika wî nake li pêşiya hepsê xwe şewitan. Weke me gotî miletê Kurd miletekî çilo ye, miletekî kawikî ye. Miletekî wilo zû tê xapandin. Dilî wî safî ye wilo dibêjin. Bes ê min ez tiştekî dî dibêjim îştixaliyeke nexweş ez naxwazim wê îştixaliyê bêjim. Ji ber ku ê gelekî kawikî dibê tiştekî dî bi rastê. Fe miletekî wilo ye hesanî Leystokê mîtê tirka ser wanakê dibihûrin û dikevine xefka de bi hesanî û ev tiştê hanakê dewra gelek sal jî tê de heye yanî em nabêjin wela xeletiyeke gelek mezin e na miletekî belengaz e bi serî wî nakê gelek çîrok û çîvanok hatine kirin fe gihayê wê merhela weke min ji we re gotî Bi burxiyê aqlê vî miletê hanakê hatine leyste pê leyîstine. Dijmin bi burxiyê aqlê milet leyîstiye, iyarê wê ji hev dû xistiye. Bê wê bo wê teşbîhê yanî fe hesanî dike vê leyîstikê weke vê leyîstika hada. Fe yekî weke Ehmed Çener çi kir? Piştî ku milet çîroka wî û dayika wî û hepsa wî nakê ve hate girêdan, şabiyeke wî çêbû. Xelk wî dît bi rengekî mezin gelekî weke serokekî. Her wiha li gorî siyaseta ku dijmin wî parwerde kir di hepsê de, karîbû gelek hevala jî qane bike û bikevine aliyê wî ketibûne aliyê fikirê wî de. Taban li vê derê li vê derê şek cem serokatiyê û hevala çêbû di vê mesela hanakê de bes hiştin heta asteke astekê ku bigihê wê merhela hanakê nû vira ku hukm pê derxistin. Çi kir? Şeq li partiyê xist. Leşger û gerîlla kirine di qisim. Yanî heta Qaîda Şabî ya pkk li Bakur û Rojava jî bû de parça. Hevalê Ehmed Çener gelek li Qamişlo hebûn. Karîbû bi vî rengê hanakê gelek xapandinê çêkê. Fe hevalê wî yê Qamişlo jê rişiyandin çû cem wana li wê derê. Elmuhim hukm pê derket. Piştî ku ispat bû serê û hate kuştin. Ev nimûneke ji van nimûnê ku bi şerê taybet li ser vî miletê hanakê hate kirin. Taban li vê derê divê em tiştekî jî zanibin eno bi hazarê leystokê weke vê leystokê bi şeklekî dî dîtirkê hatine kirin. Yani di 92a de, di 93a de, di 94a de, axir car di 98a de jî nefsa va leystoka hatine kirin ku wê partiyê bikine çar pênc parça. Yani çîroka Osman Ocalan û xeyrî wê û xeyrî wê çîrokê bi hezaran e ku ev giha vê merhela hane. Niha kes nikare werê bêje min wela tu çê nabê tu bêje meselen hinek ji dem partî bi mîtê tirka re ne. Na ez ê bêjim vê tişta hana çima min ji we re Ahmet Çener mîsal anî. Tu nikarî bêjê min na, hineke wilo nînin ji ber ku yekî weke Ahmet Çener wexta di partiyê de bû û wexta serokek bû û wexta in welatparêzek bû û wexta dayika xwe wî şewitand û bû çavê miletê Kurd de li Bakur hemûkî de jî sembolek xayîn derket. Feqîmetê vayê hana ê ku ez bêjim hinek ji wan kê xiyanetê dikin, qîmetê wan kê ne ji Ehmed Çener mestere haliyen. Di wexta welatparêzbûna Ehmed Çener de û welatparêzbûna vana de. Îzen li vê derê her însanekî heye jî heye bikeve warê xiyanetê de. Heta isbat bê em nikarin bêjin. Bes li vê derê em bi nav nakin li vê derê. Em nabê wela filan kes karê xiyanetê dike û filan kes karê xiyanetê dike heta ku xweşik diyar bibêjin milet hemûyî re. Taban di hadise hene. Yek hat li Ewropa kuştin û afretek pê re bû, jinek pê re bû. Di hadisa seyarê de kes tê bîra wî nake ev hadisa hana ke kî de gelek wê werine bîra wan e. Husên Yildirim piştî wê nake Sureyya Ew jî kete xistê de ala esas celtake û ala esas wed'î wî baş e û fec'a ew jî çû rehmetê. Û her du hadise jî ême di nazira min de ne tesaduf e. Na. Ne tesaduf e ji binî jî. Ji kîja alî ve hatine tesfiyekirin ev karekî dî ye û şewlekî dî tirkê ye. Fe dijminê me karîbû bi hemû partiyê herî mezin li Tirkî bileyzê. Nikarî nikarî bi dem partî bileyzê. Sual di vir de ye. Taban partiyeke weke wênekê Ereb di nav de hene, Elewî di nav de hene, Êzîdî di nav de hene, Misilman di nav de hene, Laz di nav de hene, Tirk di nav de hene. Ê ku nefsa li esas vî fikrê hene ke îmana wê pê tê, yanî hemû xalis ne Kurdî ye, ne wilo ye. Ji ber wilo kiryariya wan e ke ew jî weke vayê CHP û MHP û wayê dîtirkê çawa kirin û Erdogan ku leyîstik kirin ku hemû muardê xwe yê di hundirûyê Tirkî de karîbû safî bike. Çilo safî bike? Yan bi karê mîta pîsîtiyê we dît gelek niha tescîlat û behsa wê nake fedahê ku ser ragihandinê Tirka derdikevin li Qubrisê û xeyrî wê û xeyrî wê nake çilo bi kar anîn û ev hemû xistine destê xwe de û ew nake ji riya xwe xilas kir. Duho bi şev min tiştek gote we, min gote we Kiliçdaroglu niha dixwaze ji dem partî ku miletê Kurd pê re werê kolana. Miletê Kurd werê pê re kolana. Û di nefsil weqt de Kiliçdaroglu bil esas Erdogan wînakê kira serokê CHP'ê. Ji ber ku şexsiyeke weke wîna zeîf û nikaribê miletê Tirk qane bike di seçemê de ku ew derkeve yekî weke wî nake ji Erdogan re lazim bû. Fe ê herî qewîn di nav CHP'ê de Erdogan ew safî kirin va tiştê pîs. Fe ji ber wilo. Kiliçdaroglu anî û qewet da wî ne, derfet da wî ne ku ew bibe serokê CHP'ê û xuya bike pêşiya miletê Tirk ino ê ku beramberî wî derketiye însanekî gelekî zeîf e, miletê Tirk mecbûr e wê çê dengê xwe dê Erdogan nadê CHP'ê û nadê Kiliçdaroglu. Ji ber ku qenaet wî şexsiyetê welqasî nîne. Wexta Kiliçdaroglu ê ku emîlê Tirka ye, emîlê Erdogan bi xwe ye û qewmiye ye, werê ku ji dem Partiyê re bê bila miletê Kurd me re derkevê kolana dijî hikûmetê zanibin ku ev plana Erdogan bi xwe ye. Zanibin ku ev na plana Erdogan bi xwe ye dixwaze ku wana bênê kolana. Niha me vegerina mewduê xwe yê herî muhim û esasî û min ji we re diyar kir çilo ku em karin bêjin hinek xayîn hene an hinek xayîn nînin. Ev gelek gotineke gelekî muhim e. Pirsgirêka miletê Kurd ez ê li vê derê bêjim. Çi pirsgirêka miletê Kurd bi şekil am heye? Pirsgirêka miletê Kurd di ehdê qedîm de Marûf bû ku bi Xwedaya bi Xwedaya hatibû girêdan. Yanî niha em gelek dibêjin dibê Şemsanî, dibê Nûranî, dibê diyaneta Izdahî. Ev diyanetê hana ke di nav Kurda de hemû ka jî îtîmad dikir ser çi? Ser girêdana bi Xwedê re, bi îlaha re. Îlahê xêr hebû, îlahê şer hebû, îlahê tavikê hebû, îlahê avê hebû, îlahê baranê hebû, îlahê keza û ev mîsyolojiya kevn ya mewcûd û di eqlê miletê Kurd de bil esasê we di kevnewarî de di serî wî nade bû. Fe ev mesela hana ki heta îslam jî hat ma mewrûsekî di aqil û mêjiyê miletê Kurd de. Heta ku di wextê Osmaniyê de ez gelekî paş naçim ronakê heta bo di wextê Osmaniyê de ew îlahê hana bû kî bû ew axayê ku Osmanî danî ser miletê Kurd. Fe miletê Kurd daîmen bi şexsiyekê ve hatiye girêdan. Yanî musteid bû ji bo eşîra xwe, eşîreke dîtir kê Kurda nêzîkî xwe û axayê wî wilo xwestiye ku xwe bide kuştin û wê eşîrê tune bike. Fe kes nedidît dinyayê de ji xeyra axa û paşayê eşîra xwe pê ve. Ew bi nisbe ji wî re Xwedê bû. Ê ku pê difikirî û ê ku pê lazim e rîza wî nake û axayê me hat û axayê me çû, axayê me firavîn xwar û axayê me rûnişt û axayê me di odeyê de rûniştiye û axayê me mehvanî wî nake hineke dîtir kê hene û axayê me û axayê me. Ma mewrûsê îlah daîmen û şexsiyat ê ku werine ebdandin. Çima? Ji ber ku însanê kurd Ew îlahê ku didît îlah bi sûreke şexs didît. Yanî îlahê xêr disewiran şiklî wî weke şiklê însanekî ye. Û îlahê şer disewiran jî ino şiklî wî weke şiklê însanekî ye. Û her wiha hemû tiştê hene. Fe wexta mesela wextê eşîrtiya hat û keza wina dîse jî bû Her eşîrekê îlahekî wê heye. Ev tiştê hene gelekî tesîr lê kir di wextê Osmaniyê de wexta îmaratê Kurdî çêdibûn, çi îmarat çêbûbane îmaratê Kurdî an wîlayetê Kurda û ewna bi şexsekî ve dihate girêdan. Bi şexsekî ve dihate girêdan. Ew şexsê hene ki Osmaniye karîbane wî bikujin an wî rakin an tiştekî pê bikin ew îmarat ket. Çima? Ji ber îmarat bi şexsekî ve hatiye girêdan. Fe şexsek tenê karê welatekî xerakî. Daîma tayê wîna werîsê wîna destê Tirka de bû. Ê wî miletî hemûyî. Çima? Ku ji ber ku qirka axayê wîna di destê Tirka de bû. Û Tirka bi vî rengê hanakê karîbûn Kurda hemûkî hukum bikin hezar salî, 400-500 salî û zêdetir jî û hemû jî bikin eskerê xwe. Ma ino ededê wa Tirka hemûka neh dehek dernediketin. Heqîqet jî wilo bû. Nihdehek jî te dernediketin. Bes ew nihdehek werîsê axayê eşîrê Kurda hemû destê wa de bûn. Kî xwestibana bixenqênin, bênine xwarê wî tanîne xwarê bi êdî. Vî herikandin çû êdî. Ê vînakê tanîne xwarê ew eşîra hemû dikete xwarê de. Her wiha bû ser îmarê Kurdî jî. Gelek îmarat wilo derketin û bi îmarê Kurda karîbûn bidine erdê bi şeklê ku ew bixwazin. Di eqliya însanê Kurd de teqdîsa şexsa ma û ev nakê muşkileke gelek gelek mezin e. Heta bû rengê partiya. Û zîn me vê noqtê. Wexta bû rengê partiya di nefsa wî mefhûmê hanakê istixdam kirin ser carekê dî îstimal kirin ser miletê Kurd. Li vê derê ji dêla ku reîsê eşîra te bê an bexg û axayê te bê an mîrê îmara te bê bû serokê partiyê. Serokê partiyê bû îlahekî muqedes. Me di wextê Şêx Rîza de me Şêx Rîza didît Xwedê û îlahekî muqedes. Wexta sewra wî şikest, wexta ew ket, şexsê wî ket, sewra hemû ket û milet hemû pê re ket. Qadî Mihemed Wexta hate îdamkirin sewre ket û qediye hemû pê re ket. Mela Mustafa di 75 a de wexta sewra wî şikest û çû Rûsya û ewna şexsê wî şikest pê, sewra hemû şikest û keta erdê de. Heta piştî çend salekê kurê wî nakê careke tê vegeran ew mewdûekî dî Tirkiye. Û her wiha hemû partiyê Kurda merbût in bi şexsekî. Ew şexsê hana ku bimrê an werê kuştin an bikevê xilas. Qediye piştî wê nakê miletê wî hemû dikevê û sewra piştî wê nakê dikevê illa wexta ku Serok Abdullah Ocalan hatî fikir da. Em nizanin niha hel ya tera ku Serok Abdullah Ocalan xwedê neke taban insan e lano fîzîkî fîzîkiya wî ne ji min re ne muhim e ke fîzîk bes fikrê wî ke serokekî ke ew fikrê hana gelekî muhim e ew fikrê hana da ke fikir ya tera ku ew serok niha ke fîzîk bikevê Wê miletê Kurd û ew şoreşa hinekî hemû kevê ya nakevî? Pirsa min di vir de ye, ez ê vekim talîqata ji bo ku ez hinekî li we jî. Binivîsênin hinekî ji we jî. Ji ber min dixwest çeqel û meqel binivîsênin ji ber wilo. Niha ku serokekî weka Abdullah Ocalan fîzîkî yên ket em ê bêjin. Fikir û şoreşa wî wê kevê. Îzen şoreşa Kurda ya halî ne murtebitê şexs a ke fîzîk. Rast a an ne rast a? Li gorî nerîna we ew. Eyê talîqeke selbî muşrif ketim. Eyê kenek an ne di hudûdê xwe de bê, li gorî ku mistewa iştixaliya ku em diştixilin ketim cehde wî ketim bikin. Ekîde na. Teyib, beriya fetrekê ku ez wexta derdiketim li vê derê dixwazim we bigihên me fikrekê îlah nînin ji Kurdan re û ê ku derdikevê Û dibêje filan kes xwedayê min e. Mesûd Barzanî xwedayê min e. Û Nîçîrvan Barzanî an Mesrûr Barzanî pêxemberê min e. Û tu yekî dî derdikeve dibê Abdullah Ocalan xwedayê min e. Û General Mazlûm nebiyê min e. Tu di karîsekê de yî ji bo dizanibê. Tu di karîsekê de bî. Tu di îbada eşxasa dikî û evna nabî. Rêz û îhtîram ji vî serokê hanakê re heye, fikrê wî nakê feyde gelek da Kurda, cihê teqdîreke gelek mezin e cem miletê Kurd û me gelek feydê jî dît û navê xwe di dîroka Kurdî de kola. Ê wilo bêjî. Bes kes nabê xwedayê min. Û kes nabê ji min re nebî jî. Na. Bilakis wexta tu wilo dibêje di qîmetê wî nake tênê xwarî. Çi qasî te wî bilind kir, li dereceke te wî elehand, te wî da erdê. Û ev xeletiyeke gelek gelek mezin e. Însaneke weke min û te ye û kes e û ew ne, dixwê û divexwê û diçê tuwaletê û dimeşê û têşê û nexweş dikevê û serê wî jî têşê weke me. Bes însanekî xwedî fikir e. Însanekî xwedî fikir e û ew fikrê wî ne ew ji min re muhim e. Niha ez ê tiştek ji ber bêjim ez ê we kenênim. Şexsê wî fîzîkê wî ne ku keça min hebe werê keça min bixwazê belkî ez keça xwe nedimê de. Fîzîka wî ha şeklê wî û simbêlê wî meselen meselen. Mezrê ji îhtîram taban. Te fêm kir ji min. Ku belkî werê keça me bixwazê û keçeke min hebe ez gelekî hiş keça xwe bikim û ewna belkî ez fîzîkî nedimê de. Rast an ne rast e? Bes fikrê wî û siyaseta wî û ewna belkî ez keça xwe li pêşiya wî bigurênim. We fêm kir min qiseda min çi ye li vir? Belkî keça min dijî wî fikrî derkevê û nebû wî fikrî re bê û ez bizanim teede wê li kê li welat û ewna ez ê keça xwe gurênim. Ev na mefahîm ne felsefî ne ji bo ku hûn fêhm bikin meqsed li vê derê çi ye. Yanî fîzîk, şexsiya wî û ewna ji min re ne muhim e ji bin nî. Çi da min ser kaxet û qelem û fikir, çi da min li vî miletê hane ew ji min re muhim e. Ne dibê xezûrê min û ne dibê zavayê min û ne dibê tiştekî min nîhaîyen ji vîna re. Divê hûn fesil bikin di mefhûmê eqlî ji va tiştê hana re. Carekê dî ez ê îade kim ji ber ku ez zanim gelek hene qehfê wan e kî hevqas toz serê çêbûyî ye û zehmet e ku fêm bikin û xelat jî were fêmkirin. Ji ber wilo ez ê careke dî dubare kim. Fîzîka her însanekî cem min di dinyayê hemûkî de çiqa feylesûf bê an nebî bê ji min re ne muhim e. Ji min re ne muhim e fîzîka wî nake wela keça filan kes xwest û filan kes xwest û filan kes çî kir ew ne muhim e ji min re bê qeder ma mefhûm ma ji min re çi qedimand. Fikrê wî gelekî ji min re muhim e. Fikrê wî na cihê rêz û îhtîramê ye û ew fikrê hana ke ê ku ez karibim serê berdewam bikim heta ku ji min re lazim e ku giha astekî ew fikrê hana ke nema feydê didê min mecbûr im ez xwe nû bikim ez herma fikrekî dîtir kê li gorê wê merhela ku ew tê de. Ku çi feydê ku bidê me. Dikarê bê remz, dikarê bê nîşaneke Kurda ye, dikarê bê însanekî cihê rêz û îhtîramê û teqdîrê ye, dikarê bê navê xwe bi ava zêr an bi zêr dîroka Kurdî de kola. Rast e. Ji ber ku fikrê ku qedimandî ev na hemû jî cihê rêz û îhtîram û teqdîrê ye, her însanekî adî nikarê biqedimênê. Lakin ne mana wê nake ku insaneke fîzyolojî çû mana tu qediye jî pê re mir. Na. Ji ber ku berî wê jî qediya kurdî hebû, kurd hebûn berî ku werê dinyayê û piştî wê jî piştî wî jî ku çû rehmetê Xwedê nekê ne ew qesib qesda min bi şekil em çi serok jî bê herê rehmetê jî kurd namirin. Bes fikrê wî na namirê a. Tey fikrê wî na piştî 50 salî Tirkê an 100 salî Tirkê wê feydê dê miletê Kurd. Belkî. Û belkî naşî. Belkî fikrine dî Tirkê derkevin mutetewirtir bi eqlê wî û merhela ku em tê de û zeydetir û wî merhelê de Dibê ew nakevin. Tebîî ev tiştê hene. Niha sual. Di fetra ku fikrê Marks derketî, an fikrê Lenîn derketî an ê Hegel derketî di wî wext fikir wî wextî de. Di wî wextî de fikrê wan nake tiştekî gelekî mezin bû. Dewletê dinyayê dû vê nake çûn. Dewletê yesarî, dewletê şûî, dewletê keza û fikrekî hat. Niha suala min li vê derê. Te ji yekî re gotibane yesarî. Di wî wextî de fikrê Marks wê mênê û feydê dê beşeriyetê heta piştî 100 salî dî wê gotibana a. Wê gotibana erê û qebûl jî nedikir. Û bi zehmet bû tundî jî wê hêcomî te kiribana. Rast e an ne rast e? Teyib. Çima tu niha qebûl nakê ku yek bêjê mufekkirekî di vî wextê halî de niha îhtîmala piştî 100 salî Tirkê wela ew fikir kevn bibê. Çima tu wê qebûl nakê? Di nefsa wî yesariyê ku sîqeta wî gelekî û fikrê Marks xistibû serê xwe de di wî wextî de. Haliyen niha te ew î. Nefsa ew qalibî. Sah wila na? Ez guhdar dikim ez bêjim ew ka gelek newêrin bi kitibên. Rast e. Te fêm kir min. Feîzen el efkar muteceddîde ye. Efkar muteceddîde ye û efkar xalîde namênî. Efkar dibêje fikrekî xalid namênî. Bes dimênê ew fikrê hanakê ne ino fikrekî xalid ino rêya ji te re îhtîmal e bimênê wesaiq. Tewsîq. Te fêm kir ji min. Ino fî merhele mueyene min el-merahil el-tarîxîye filan feylesûfî di dinyayê de filan tişt wilo kitiband û keza di wê gorî wê merhela ew tê de heta welew ew fikir ne mulaim e ji wextê ku niha em tê de. Yanî hel ya tora el-an eqaid Suqrat û felsefa Suqrat ya kitibandî di wî wextê hanakê di mulaim e di vî esrê ku em tê de. Ê xwendibê teban bila cewabê bidê ha. Ê xwendibê. Ê fikrê Suqrat û felsefa Suqrat xwendibê. An Eflaton. Ne mulaim e ebeden ji esrê ku em tê de. Sah wele ne. Bes em hemû dibê el feylesûf Suqrat filan tişt gotiye, filan tişt gotiye, filan keza û ew ne. Bû terîx yanî bû irsekî muerrix yanî. Yanî meselen piştî 100 salî dîtirkê wexta tu vegerî kitêba Manifesto ya Serok Abdullah Ocalan tê çi tê de xwênê? Niha tu dixwênê ala esas ino rêya xelasbûna miletê Kurd a. Sah wele ne? Rêya xelasbûna miletê Kurd e û me demokratî ye û di vê merhela hanakê hemûkî de û heqekî Kurda ye. Piştî 100 salî Tirkê tê nefsa wênakê li kitêba Aristo Meyzênê. Ket muerrex. Leno ene manifestoya xwe de çi dibêje serok bîdayeta wênakê wexta behs dike? Behsa tarîxê dike. Tarîxa Kurdî û çilo çêbû, behsa Derwîşê Evdîn dike û behsa îmaratê Kurda dike û behsa muameratê ku ser Kurda çêdibe û dûv re tê tarîxa PKK bîdayeta wênakê çilo şerê PKK hate kirin û çilo şerê taybet hate kirin û çilo NATOyê şerê PKK jî kir û ew ne ew dibe mesder tewsîqî di wê merhela piştî 100 salî di Tirkiyê an 50 salî di Tirkiyê de. Têlê meyzênê ku weke kitêbeke tarîx. Bi nisbetî ji te re usus el-fikr we tetewwur e. Bi îtîbar tu weke yesariyê tu weke yesariyê ku di wextê ku yesarî derketinî ku me îbadeta Marks dikir û digot fikrê yesarî wê li dinyayê hemûkî were tebqandin û piştî fetreke Tirkê Rasmaliyê namênê dinyayê hemû kî de û wê dinya hemû heta bi Amerîka bi xwe jî wê bêye sarî. Te nefsa wî fikrîn hat serê te de heye bi îtîbar ino tu qebûl nake tiştekî dîtirkê bikevê serê te de illa di li weqt halî ê tiştê mewcûd. We fêm kir mesele çawa ye. Taban di merhela ku em tê de niha û merhela ku çûyî fikrê Serok Abdullah Ocalan gelekî muhim bû. Gelek gelek muhim bû. Çima? Ez ê wek me nuqtekî di vir de. Gelek gelek muhim bû li inu miletê me yî Kurd miletekî weke min ji we re gotî bi iyaratê eqlê wî hatiye leystin. Bi iyaratê eqlî wî hatiye leystin. Û bi iyaratê eqlî wî nakê wexta hatibû leystin, wexta ew derket di vê merhela hanakê de merheleke gelek zehmet bû. Kurd teqrîben windabûyî bûn, tune bûn. Piştî weqa sewratê ku çêbû û şerê bi taybet bûn ew sewrat. Ew sewrat hemû şerê bi taybet bûn ser miletê Kurd. Hiştin ku Kurd Şoreşa çêkin û şoreş dana erdê ji bo îrada hundirûyê şoreşgeriyê di hundirûyê miletê Kurd de were şikandin. Yanî. Beriya fetrekê min ji we re şerh dikir Nazariyet el Edû el Mufîd. Ino têne tebqandin û Îran dijminek bû bes dijminekî feyde da Amerîka û Îsraîl û wa çêkir. Û di nefsa vê de ew dijminê ji xwe re çêkirin dewleta dagirkeriya Tirk wa ew dijmin çêkir ji xwe re û hiştin ku şoreşekê dijî wa rabe ji bo wê şoreşê bişkênê û îrada miletê Kurd di nava wa de bişkênê ku nema dawa dewleta bikê nîhaiyen. Yak du do sê çar nema karî. Yanî niha xwedênekî di vê merhela ku em tê de halî ye. Îrada şoreşek çê bibê em ê bêjin weke PKK halî ye wewna û ew şoreşa hana were şikandin. Were şikandin piştî veqa şehîda û veqa çîka û veqa ev tiştê çêbûyî. Û wê îrada miletê Kurd çawa bê careke dî û careke dî şoreşa kî? Pirsa. Wê careke dîtir kê miletê Kurd şoreşa kê fitreke dirêj wî xedirand sih 40 salî dîtir kê cîlekî dî derkevê belkî. Îrade şikest axirî gelekî şêst heftê salî dîtir kê sed salî dîtir kê careke dî axirî. Heta milet carekê Tirkê werê guhartin û miletekî dî cîlekî dî derkevê bi mafê Kurda û mufekirine dî derkevin û bixuşolin serê û şorişeke dî nû çêkin. Ji ber wilo ya herî muhim girêdanê milet divê ne bi şexsa re bî. Tu çûyî çûyî. Sibe serok mir, serokê dîtirkê mir, serokê dîtirkê mir, mir. Ne mana wê nake qediye mir. Yani ew ê derdikevin xwe dişewitênin ji bo serokekî û beriya niha ew xeletiyê herî mezin çêdibû. Bawer kin ez ez bi xwe jî zanim ku Serok Abdullah Ocalan ne di hepsê de bana wê narazîbûnê xwe anî. Taban kengî ew çêbûn wexta Serok Abdullah Ocalan kete hepsê de. Yanî hate girtin. Nema karîbû name ji hevalê xwe wana kê re bişînê. Li vir xeletiye gelek mezin derketin. Alem derket û şar û kolane û banzîn bi xwe de kir û xwestin xwe bişewitênin û çîk bikin. Çima? Sebeb çi ye tu xwe dişewitênî? Hê? Tu girêdayî fizyologiya wî şexsiyan tu girêdayî fikirê wî nayî. Ku tu girêdayî fikirê wî bê fikirê wî namirê. Bes kî tu girêdayî fizyoloca wî bê sibeyê mirê jî. Mana wilo ye. Niha ku tu girêdayî fikirê wî bê fikirê wî namirê. Bes tu girêdayî fizyoloca wî bes fizyoloca wî nake belkî nexweşiyek were xwedê neke û insanek bimirê. Belkî bi hedseke seyarê ew insan bimirê. Divê miho zanibê em girêdayiyê çi ne. Û li vir gelekî muhim e ev tiştê hane. Yanî sibehî ku hûn hineke xayîn bibîn ji dem partî an ji hineke dî Tirkiyê û ew na divê tesîr li we neke vî tiştê hane. Divê ebeden jî tesîr neke nîhaîyen ji ber ku şexs hemû karin xayîn derkevin. Teyib. Li vê derê Divê tu girêdayî qediya xwe bî. Divê tu li vê derê girêdayî erda xwe bî, tu girêdayî miletê xwe bî. Ev ya herî muhim e. Ji min re şexs ne muhim in. Rêz û îhtîram jê re, teqdîreke gelek mezin, mufikirekî gelek mezin bû. Me feyde gelek ji fikirê wî nakê kir. Wexta hatî bi wacibekî xwe yî muqedes gelekî rabû, kete dîroka kurdî de û ti carî namirê jî. Tiştekî gelekî muhim e. Kete dîroka kurdî de ti carî Serok Abdullah Ocalan û Mela Mustafa jî û Qadî Mihemed jî û ev hemû jî ti carî ji dîroka kurdî namirin. Her yekê bi rengê xwe û bi tiştê ku dayî navê xwe di dîroka kurdî de kolan, neqş kirin. Bes wela ku ew çûn û ew mirin miletê kurd namirî. Û miletê kurd wê her ber xwe dê jî. Em ê bigerin me meselê siyasî niha. Beriya niha min ji we re gelekî şîrove kir. Ino. Hedefa me bil esas û wexta Serok Abdullah Ocalan bi vî fikrê ha derket, hedefa wî nekê ne şer bû. Ne ku em tirka bikujin û ew me bikujin û em bes şer bi hev dû re bikin, na. Yanî partiya henakê ne rabûye bes ji bo ku şer bike bi dijmin re, na. Bes şer wesîle ye ku tu dijminê xwe bênî masa guftûgoyî. Tu dext lê bikê tu wî bixê astekê de ku nema karibê tehmûl bikê bêjê te were em bi hevdû re rûnin ka tu çi mafa dixwazî. Ev ya esasî ye di vî tiştê hana de. Teyib, wexta niha dijmin werê bêjê te û demanat ne du welî jî çêbibin di vê mesela ha de, xeyo heqê te heq e û keza û ewna, bes wellahî ez nikarim hevqasî bidime te, ez ê hinekî hevqasî dime te, em nikarin guftûgoyê bikin û keza û ewna, ka kerem ka em ê bi hevdû re rûnin, bes tu jî pêşiya miletê min wana sîlahê xwe deyne û isbat bike ku tu şerê min nakî ku ez ji te re jî bikim û îtîrafê jî bi te bikim, tu bêjî. Ka du camêr sê camêra bêne û ew her du camêrê hanakê bila şehadetê bidin ino tê vî tiştê hanakê kê û bibine kefîlê te wella mişkile nîne ser her du çava û keza wella du camêrê dî hatin besata yanî du camêrî Tirkê hatin û gotin ku xêyo cem me Xwedê min wî qane kin û keza û na û ew jî teebî û tu jî teebî û hûn dijminatiya hevdû dikin û keza û di vê sûka hana de we serê hevdû êşandiye û mala hevdû xira kiriye. Xêr ka de kat şerê wî neke û em ê wî qane kin û em ino bigihin em helekê piştî ku te Tivinga xwe ji singa wî derxî. Dijî. Tê bê mişkilê nîne ser çava. Beriya fetrekê ez derketim min ji we re got bi şeklekî wadih min got Serok Abdullah Ocalan ne di hepsê de ye. Û min ji we re isbat jî kir bi edilla min got û Umer Ocalan piştî wênekê hat got çi? Got ino wefdekî Ewropî daîmen tê her meh carekê du cara tê wîna dibînê. Rast e an ne rast e? Piştî min ji we re got, min got ev wed'ê ku ez dibînim li gorî nerînê min ê şexsî bûn hat Rebbenî beşer ne malûmekê dê min, ne çîrokekê dê min, ne men yehzenûn û heta ev gotinê ku niha ez hatime Ez ji we re dibêjim, ne kaxet û qelem li pêşiya min heye û ne tiştek jî li pêşiya min. Eslan tawle jî nîne li vê derî. Ji bo hûn bêjin wala kaxet daniye û ji xwe re heta bi serê qelema, heta bi serê qelema jî ez nanivîsim. Însanekî ez ji vir diştexilim daîmen. Min got ewa ev însanê hena li gorî nerîna min î şexsî ku ev tiştê ku çê dibe û keza û ev na, ev na ne di hepsê de ye ev na. Ev na wedîaye cem tirka. Beriya sê salan jî me ev tişt got û heta niha jî. Bi rengê ku ev va kitêbê manifesto wanakê çêkirî û bi rengê ku vê taliyê jî min dît û ew ne ev însanekî wedîe ye, ev însanekî quweke duwelî heye muşrîfe serê ne ew bi tenê ye. Rast e an ne rast e? Tayib. Niha ku em di ragihandina wanakê hemûka de dibînin li vî alî tesrîbek derdikevê, li wî alî tesrîbek derdikevê, Erdogan derdikevê, evê dî Tirkê derdikevê, diyar e eno tiştekî Gihandinek ku bigihin hevdu heye di neqebêna dewleta dagirker Tirk de û serok de. Heta ku derkevê Erdogan bê wela pkk lazim e sibe û disiba sîlahê xwe deyne. Taban ew jî wê istismar kê ji pêşiya miletê xwe wê bê ha meyzênin. Şabiya wî gihaye sifir. Niha ku seçim çê bibê Erdogan nayênê tiştekê wewna. Fe Erdogan mehtêcî nesreke heta welew nesreke wehmî bê bê ku ez bi ser ketim. Wa çi 50 sal e hûn şerê pkk dikin we nikarîbû bihêlin pkk sîlahê xwe deynê va min ji we re hişt sîlahê xwe deynê. Tirkiye hemû ka jê re çap kadin. Zaroyê wan jî têne kuştin ha, tereb wan jî ne gelekî xweş e ku şera bikin. Ji xwe re kira li vê derê ji xwe re kira ew jî întîsarek. Ev tebîî ye. Ev tiştê hana tebîî ye. Her wiha em jê me ji xwe re kira întîsarek. Çima? Em ê werin em ê bê walla em serketin. Me jî karîbû em tirka qane kin ku me kurda li cara ewil e di dinyayê de ku navê me bixê destûrê xwe de. Û ev încazeke gelek mezin e ha ji bo hûn zanibin. Ez ê tiştekî gelek ji me re we bêjim. Nîne welatek di dinyayê de bi qeweta sîlah rizgarbûna xwe standiye. Ka dewleteke dinyayê hemûkî de bidine min ku bi qeweta sîlah xwe rizgar kiriye. Bes ez ê di gelek dewletê dinyayê de dima we bi qeweta sîlah dewleta dagirker hatiye pê re guftûgo kiriye û dûv re xwe rizgar kiriye. Û fêm kir ji min çawa? Careke dî. Nîne dewleteke dinyayê de bi quweta sîlah dijmin ji hudûdê xwe kamil derxistiye. Bes heye dewleteke di dinyayê de bi quweta sîlah hiştiye ku dewleta dagirker werê di guft û guwê de heta ku istiqlala wê nakê de. Heta di Vietnam de. Heta di Vietnam de. Heta di Hînê de. Sewra rabû, şer kirin ev. Sewra rabû, şer kirin, Brîtanya hat ser mêsê bi wan re guftûgo kir û tefiqî ku derkeve û mesalihê xwe were hefizandin. Wela ey welat dinyayê tera ê navekî deynê we zanim hûn hemû jî şaş in û xelet in nîne ebeden. Wela ey ye. Heta Amerîka ji Efxanistanê derneket heta du sala guftûgo bi Hereka Taliban re nekir li Qatar. Rast e an ne rast e? Wela ey dewlet. Wela ey dewlet dinyayê de sewreke tenê bes bi qeweta sîlah ku dijmin bişkênê nîne. Illa guftûgo çêbûbê piştî ku te sîlah yanî sewra te şoreşa te esasê wê ji bo çi ye? Ji bo ku tu ji dijminê xwe bênê ser masa mufawedata. Li vê derê ez çiqas qewînim tu çiqas qewînî. Wela ez sewrê nasekinênim heta tu rizgarbûna min nadî. Wella ez sewrê nasekinênim heta meselen tu federaliyê nadê me. Wella ez sewrê nasekinênim heta tu hukûmzatî nedê me. Wella ez sewrê nasekinênim heta meselen, meselen, meselen wella tu hiqûq seqafiyê û îdariyê bidê min. Heye wilo jî. Li ger qewet bûna te dimênê ku ser masa mufawedata ku tu de'wa çi dikê, şoreşa te çiqasî bi ser keto ew ne. Li vê derê mefhûmê şoreşa di dinyayê hemûyî de. Fe eye şer dinyayê de ke şer jî heta di neqebêna dewleta de kesek bi şer ser neketiye. Kêm ev tiştê hane. Za na. Dikarê derkevê ser may gêstê birayê zana. Mano ez gelekî kêfa min nayê ku ez hineka derxim û dîsa nîqaşê bikim û ez wî xelat jî derxim. Dikarê derkevê ser gêstê û tu ji min re dewletekê dinyayê de bênê ku ew bi qeweta şoreşa xwe dijmin derxist. Bes ku min ji te re derxist çilo mufawedat çêbûn û çilo pê re rûniştin. Piştî ku şoreş rabû û û û serê tifiqîn ino ji welatê we derkevê muqabilî filan û filan û filan tiştî wî wextê ez ê te re zîl kim. Ema tu ji ber xwe wilo deynê rast e an ne rast e, bes ji bo tu teşwîşê bikê ez ê te êşînim. Û bazdan ha ekîd ez muteekid im. Ez ê te derxim ka bes deqekê ille ez wî derxim pêşiya wê ne ez dixwazim ji min re ez ê hemû Gest jî dernakevê 20 mutabiî wî ne. Wî ketim kin birayê ezîz. 20 mutabiî wî ne û hatiye ji min re dibê rast e wele ne rast e. Ku ev nakê zû mutabiekî kevin bane wê elel eqel niha 300 400 mutabiî wî tenê hebane. Dev jê berdin, ev na hatiye yekî bi şewşênê. Sewretek dinyayê de nîne û aha va zeka îstînaî pêşiya me vekiriye û Google jî pêşiya me vekiriye û esasen hemû di vir de ye. Ji min re navê şoreşek dewletekî dinyayê de bênin ku ino bi şoreşê tenê. Meyzêna. Şoreş edat e. Tu şoreşê dikê, tu guft tu dijminê xwe cebir dikê ku tu pê re rûnê, dû vir tu istiqlala xwe bistênê şikleke û bi qeweta sîlahê tu wî ji welatê xwe derxê heta talî tu pê re nerûnê şiklekî dî ye. Di dinyayê hemûkî de, di dinyayê hemûkî de nîne dewleteke ku bi quweta sîlahê istiqlala xwe standibê û dijmin jê derketibê bê ku guftûgoyê pê re bikê. We fêm kir? Îzen, îzen sîlah di hemû şoreşa de ye gaye ye. Gayet jî çi ye? Ino dijminê xwe dibênê. Mufawadata. Ew mufawadatê hana, guftogoa hana ser esasê ku welatê te vala bikê şikleka an heq nabidê te şikleka û dimênê vê ji ser qeweta te û qeweta şoreşa te berî wê nakê te çi kir tu dawa çi bikî. Em ser vêna tifiqîn ez dibêjim. Ji ber ku geleka belkî wî birayê zana jî xelat fêm kir. Belkî wî birayê zana jî xelat fêm kir, got vê rengî hana. Bes ti dewlete di dinyayê de nînin ille bi talî bi tîfaq çêdibî. Yanî heta Vêtnam, ê dibêjê Vêtnam, Vêtnamiya şer kir, şer kir bi Amerîkiya. Amerîkî gelekî enîd bûn, gelekî Amerîkiya gelek gelek êşandin. Amerîka ji Vêtnam derket. Bes bi tîfaq derket. Niha Vêtnam piştî ku Amerîka jê derket, Vêtnam bû dewleteke helîfa kê? Rûsya, Îtîhad Sovyetî? Sual. An Vêtnam Vêtnam niha helîfa kê ya? Kan birayê ezîz ji min re êx seqafeta we hey. Ekber helîf lil Wîlayat Muttehîde el Amerîkî ye piştî ku Amerîka jê derket. Îzen, Amerîka ji Vêtnamê jî derneket heta ku mesalihê hinek mesalihê xwe neheqiqandin. Rast e yan ne rast e? Yanî Amerîka ji Vêtnamê jî derneket heta hinek ji mesalihê xwe neheqiqandin. Li derecetê nû piştî wêna Vêtnam dît na Eno ne bes tiştê Amerîka jê re gotî pê re tîfaq danî serê tişt zêdetir jî kir li eno Amerîka ji me re çêtir e ji Sovyet wana jî. Piştî ku ew qas ji hevdû kuştin jî. Çiqas ji hevdû kuştin? Amerîkîya û Vêtnamîya çiqas ji hevdû kuştin? Bi hezaran ji hevdû kuştin û tarî bûne çi? Bûne herî helîfê bi hevdû ve girêdayî ku ti cara ji hevdû jî bernedin. Yanî di vir de wexta şoreş çêdibê û wexta tîfaq jî çêdibê ser heqna û guftugo dijminê xwe cebir dike wexta werê li tewla mufawadatan jî rûnê Heya siba nema dijminê te bî. Heya siba nema dijminê te jî bî. Tayib, suala min di vir da. Her istiqlal ser merahila çê dibê? Ser çava Zagros. Zagros besê de bezê te derxim piştî ez xilas bikim. Ji bo te stranekê ji me re bêjî piştî vê muhadara giran min serê xwe êşand û serê milet jî êşand. Niha Istiqlala dewleta li ser merahila çêdibê an fec'e çêdibê? Meyzêne hene dewletin wexta dijminê te dûrî hidûdê te bê yanî meselen weka Amerîka hat û Kurdistan dagirker kir. Li vê derê di vê halê de wexta tu guftûgoyê pê re dikê hey Amerîka derkevê. Leno esasen ne cîranê te ye û na temaanê erdê te ye û hatiye te istemar kiriye ji bo ehdaf newê memerratê maî, ji bo serwatê batinî ya elmuhim li sebeb mueyen hatiye wê derê hatiye ji bo dijminekî dîtir ke jê re nêzîkî te meselen. Ema wextanî hidûdê we bi hidûdê hevdû ve bê an hidûdê wana kê mutedaxil bê li vê derê dibê weke ser merhela. Mîsal, hûn mîsalekê dixwazin. Cinûb Sûdan. Cinûb Sûdan bil bîdayê hereka George Garang ne hukûm zatî bir. Ji Sûdan ne ewel şî hukûm zatî bû û piştî hukûm zatî istiqlal bir. Bes ji bo mîsala bidime we ji bo ku made zengîn bê hûn jê fêhm bikin yanî. Fethala me û hala Tirkî de hala me û hala Tirkî de ne haleka ino em fec'a Tirkî parçe bikin ê ku wilo bifikirê tera gelekî xelat e. Hala me haleka wê tedrîcî bî. Ka Kurdê Bakur. Yanî niha heye bê ez ê destûra xwe de îtîraf bi Kurda kim. Û piştî îtîrafê û keza û medersa û televîzyona û keza û wek hukmzatî la merkeziyeke new'en ma siyasî piçkekî muwessa ino Kurd eleqel bêhna xwe bigirin, bêhna xwe derxin. Di vê halê de 15 20 seh salek çîlekî nû tê avakirin ser zimanê kurdî, ser mektebê kurdî, ser televîzyonê kurdî, ser adatê kurdî, ser seqafa kurdî û girtin jî tê de nîne û karin welatê xwe bixwînin û bêhtir dersa bigirin û gelek jî vegerina zimanê xwe baştir bikin. Rast e an ne rast e? Û piştî cîlekî seh sal meşê 25 sal bimesên cîlekî nû derdikeve ew cîlê henakî dibêjî te ha ez nema dixwazim ez naxwazim iqlîm terabî ez welatekî ser xwe bixwe dixwazim ez ji te jî çêtir im. Min zimanê xwe ye, min adatê xwe ne, min tarîxa xwe ye, min seqafeta xwe ye, min karê xwe ye û ez ji te fehmantir im jî. Te fêm kir mesele çawa ye? Zirûfin dî çêdibin, ew dewleta hana di nava wê de xirabûn çêdibê, şe'b nedîtirkê hene dondurwê wê de belbela çêdibê, wê ji hevdû cida bin, wê ji hevdû mişkile nedî duwelî jê re çêdibin ew ewna. Tê bê wela ê mişkila min nîne, eleqê min jê nîne, pirsgirêkê te û wa miletê dîtirkê li halê xwe, ê min bi xatirê te ez bûme welatekî li halê xwe nema şixulê min cem te heye. Îzan wê niha merhelek werê, merheleke gelekî muhim e. Taban li gorî beyana derket îro, derneketiye hê beyan ala fikra bes kongrê PKK çêbû û Serok Abdullah Ocalan di wî kongrê henekê vîdeo bi kongir re ştexilî. Wê kongir bi vîdeo wê kongerê re ştalî. Dixuyê weke min ji we re gotî meselena demanat ne duwelî jî di vê meselê de hene. Me demanat ne duwelî di vê mesela hanakê de hene. Heta ku derkevê Hakan Fîdan bi kul sîqa bêjê 24 saetî Tirkê PKK wê sîlahê xwe deynî. Nîv saetî dî an 24 saetî dî an 48 saetî Tirkê PKK wê sîlahê xwe deynî. Ev ne neş feraxekê hatiye ala fikraha. Rast e bes tesrîh li gorî xizmeta xwe dikin vê de. Tesrîheke dî ye ka Ahmet Turk derketiye wina. Hûn ê pênc deqa îstîrahê dine min bes pênc deqa û ez ê li we vegerim. Ji ber mewdû gelekî dirêj e û ez ê li cemê exbar nabêjin pê re û em ê tiştna heyî ên ji vî mewdûê har. Karkerên me bi rê ketin li deşt û baniyan. Karkerên me bi rê ketin li deşt û baniyan. Dane ber xwe û dimeşin ketin metre kolan. Dane ber xwe û dimeşin ketin metre kolan. Lê dixe benda karkeran, lê dixe li niştiman. Lê dixe benda karkeran, lê dixe li Kurdistan. Dane ber xwe dimeşin li Cizîra Botan. Dane ber xwe dimeşin li Amed û Xerzan. ber xwe û derdixin neyar ji xaka me. Zivistan kirine bihar, xwendewanê çekdar. Zivistan kirine bihar, xwendewanê çekdar. Gav bi gav pêş veketin, serkeftin bû diyar. Gav bi gav pêş veketin, serkeftin bû diyar. Lê dixin benda karkeran, lê dixin niştiman. Lê dixin benda karkeran, lê dixin Kurdistan. Dane ber xwe dimeşin, li Cizîra Botan. Dane ber xwe dimeşin, li Amed û Xerzan. Lê dixe benda karkeran, lê dixin niştiman. Lê dixe benda karkeran. Bes bisebirin gelekî gelekî nekitibênin. Bisebirin gelekî nekitibênin ez ê mufaceat na dima wa ez ê hînim eqlê gelekî ji wa bisekinê. Ji ber mewdû dirêj e û gelekî muhim e. Ev genç Kürdistan tê YPG ne, cîhanê bela dibin YPG ne. Ev genç Kürdistan tê YPG ne, cîhanê bela dibin YPG ne. Hêjayî û zozana YPG ne, li deşt û hewala YPG ne. Hêjayî û zozana YPG ne, li deşt û hewala YPG ne. Nava gind û bajara YPG ne, nava gind û bajara YPG ne. Xortê me tev ciwan şêr û pêng in, keçê me tev ciwan şîr û çing in. Xortê me tev ciwan şêr û pêng in, keçê me tev ciwan şîr û çing in. Dest û mildana hev dijmin digirtin, rizgariya Kurdistan ser bilind in. Dest û mildana hev dijmin digirtin, rizgariya Kurdistan ser bilind in. Rizgariya Kurdistan ser bilind in. Rizgariya Kurdistan ser bilind in. YPG li Rojava dixemilîne, ezmana ser dijmin de hilweşîne. YPG li Rojava dixemilîne, ezmana ser dijmin de hilweşîne. Lê gelên te jê re bilîne, da ku Kurdistana min rojê bibîne. Dilê gelên te jê re bilîne, da ku Kurdistana min rojê bibîne. Da ku Kurdistana min rojê bibîne. Da ku Kurdistana min rojê bibîne. Her tişt korona hiyo azadî. Her tişt bo rizgariya vî welatî Her tişt bo ronahî û azadî Her tişt bo rizgariya vî welatî Her tişt ta jîna me bibe şadî Her tişt bo welatekê bêjin bêjin Her tişt ta jîna me bibe şadî Her tişt bo welatekê bêjin bêjin Her tişt bo ronahî û azadî Her tişt bo rizgariya vî welatî Ev genc Kurdistan tê YPG'ê ne Cîhanê bela dibin YPG. Niha em ê behsa ciz'ê duwa de ji heleqê em ê behsa Bakur kin timametî wê çi çêbê. Dûvra em ê behsa Başûr û Rojava kin ku ev Meselê aştiyê ku çêbibê û pkk sîlahê xwe deynî. Wê çil Başûr çêbê û wê çil Rojava çêbê. Evna gelek gelek giring in. Ez ê behsa vanakê kim û çi lazim e em bikin. Em ke Kurdê Rojava em çi lazim e em bikin ji bo ku em ji leystikeke û xefkeke gelek gelek mezin ya Tirka derkevin. Evna gelekî giring e li vê derê. Ji bo hûn zanibin. Bes mecalê piçikekî dî jî bidine me em ê ez ê ji we re vê nakê xweşik şîrove kim û divê ev na taban wê gihê cihê xwe jî ino em çilo ji wê xefkê derkevin û em feydê ke Kurdê Rojava jê bikin tiştê ku çê bibê Kurdê me yî Başûr ji xwe ew jî wê gelek feydeke herî gelekî mezin jî li wa jî kê wê werê kirin. Mesela min li.